Ellezîne ted'ûne min dûnillâhi ibadun emsâlukum fed'ûhum bana wan bikin, duayê wan bikin fed'ûhum felyestecîbû lekum in kuntum sadiqîn. Bila bila bersivê we bidin heger hûn rast dibêjin. Bana wan ke. Te ezîdî bana şêxê dixe mirin bike. Here lalaş, here şingale. Bana wan bike. Hey filan alîkariya min bike. Bersiv va bidine? Bersiv nadin. Mirin e. Tu hûn bi rehmî Allah ciyan dikine. Bes. Rehmetî wesiat ve rehmetî wesiat kulle şey eva ye. Ev rehmî Allah li ser kesê Müslüman û ne-Müslüman ve dere li vê dinyaya ciyan dike. Kesê sofî jî îronî tu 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 banek wan dikî, ar bana wan ke. Felyestecîbû lekum. Bila bila bersivî we bidin. Nadin. Pirs ve dere hel Şêx Hadî Şêx Udey Şêx Udey bin Musafir ji te re gotiye were bana min bike were îbadetê min bike yan Şêx Şêx Hadî ji te re gotiye yan Şêx Esen ji te re gotiye yan Kurî Sexir ji te re gotiye yan Muhammed bin Şerfeddîn ji te re gotiye Şerfeddîn navê xwe Muhammed e. Kesek ji te re gotiye were îbadetê min bike Na. Çima tu îbadetê wan dikî? Bifikre mirin te heye tê de. Mirin heye. Yani agir heye, doz heye, cehennem e. Bahiş, cennet, ferdus heye. Baş e. Tu ki çima pê rege xar heriye û tu ne mutekdî. Çi ye eva? İnsan lazım bifekire ser va çita da. Gava em dibêjin ev tişta şirk e, dilê xwe neşkîne. Çimkî tu bê Allah tu bana wan dikiye, tu ji wana alîkariya wan dixwazî.